Sûka Şewitî ya ku yek ji sembolên Diyarbekirê ye de 403 esnaf hene û ev sûka dîrokî bi salan e yek ji navendên danûstandinê ye. Esnafên sûka dîrokî niha di rewşek xirab de ne ji ber ku qeyrana aboriyê bandorek neyînî li wan dike. Esnaf dibêjin pêşiyê şerê xendeqan, paşê pêvajoya pandemiyê û niha jî qeyrana aboriyê. Ev her sê rewş ketin ser hev û weqfa ku berpirsê dikanan e amadekariyê dike ku ji sala nû pê de bihayê kirêyan 100% zêdetir biha bike ku esnaf balê dikêşin ew nikarin ji bin vê rewşê derbikevin. Me îşkî dike heqê kira dikanê derdiket. Ana kam de îşkî kira dikanê dernakeve. Em millet dikan çêkin, perîşan, mağdûr te fehm kir. Em şaş mane bêjim çi. Me 2 milyar kirê didim, te fehm kir. Yani 3 milyar hat kevre 3 milyar dernakeve 3 milyar. Eh. Eger emekli nebûne perîşan bûma. Wexta rokî du du sê mekî çênebû çav zaten sermaye me tune. El emekî şuxulin em ê bigirin me çav. Di demên dawî de êdî esnaf hatine wê astê ku dikanên xwe bigirin û heta çend esnafên sûka Şewitî ji neçarî dikanên xwe girtine jî. Esnaf tînin zimên ku divê rewşa wan berçav were girtin da ku bikaribin karê xwe bidomînin. Bixwaze em ser niga bisekin vêrgiyê xwe bidin, kiriyê xwe bidin, gerebskî vê kirê bixîne. Dewlet e çavê me ew me şexis em her mala wî rica bikin, bavê ser ewka wî cila wî em rica bikin kirê kêm bike. Dewlet e divê ev qas xwe tigava kiriya yek mehekî nebe faiz tê serê. Ew ê quruş quruşteyê bigire. Yani em dixwazin va kiryana hinkî bixîne. Esnafên sûka Şewitî didin zanîn berê kesên nedikarin ji molan ango ji navendên mezin ên danûstandinê pêdiviyên xwe bisînin berê xwe didan sûka Şewitî lê niha sûka Şewitî jî ji neçariyê bihabûn çêbûye. Sala derbasbûyî vî demî bihayê vî montî 250 lîre bû lê niha bûye 900 lîre. Sedem jî ew e ku hem bihabûna kirêyan esnafan neçar dikin ku cil û bergên dest xwe de biha bikin hem jî lêçûna veguhestinê zêde dibe ji ber bihayê sotemeniyê. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.